Silav hevalno û xêr hatin Kurdish Language Activities. Niha li cem min du mêvanên hêja hene. Birêz Berken Ciwan û birêz Gero Xero. Wê ev her du heval hewl bidin ku bi gotinan zora hevdu bibin. Em ê bibînin bê ka kî wê dora kî bibe. Nexwe hûn amade bin em dest pê bikin. Ez mirovekî ciwan im, xwedî xewn û xeyal im. Lê ka tu ji min re bêje, tu çi kes î, ez nizanim. Ez gerok im tim digerim, mirov û welatan dinasim, lê heta niha min nedît yekî qasî te ne lazim. Tu li tîp û cilên wî dibêm qey li kuçeyan dijî. Xwe ewqas evdal nekî, xwarina te ji vî kîsî. Rast e ez gelek birçî me, lê ne ji bo malên dinê wekî te. Ez tim dixwazim fêr û hîn bibim jiyana rastîn ya ku dûrî te. Deka bêje tu çima li vê derê yî? Ma divê tu ne li Antarktîkayê bî, da ku ji her kesî dûr bî, deqene guhê çavên wan nêşînî. Xwe van gotinên ji qama xwe bilindtir neke. Ti bandora gotinên vala li ser min nîne. Ez wekî birayê ji te biaqiltir dibêjim here destşokê bi avê devê xwe werde. Bûya wey jî nebe bi taw derzî bidure. Belê bînerin hêja, bawer kin birêz Xero Xero zora Berken Ciwan bir. Em ê di vir de biqedînin, bi hêviya ku kefa we jê re hatibe. Li xwe baş binêrin, bi xatirê we.